De baş. Derbarî wan grûpên çekdar yê ku hatîn Serê Kaniyê ji bajarê Idlibê û Hemayê û deverên dî yê Sûriya berê xwe dane Serê Kaniyê bi navê bi navê Ehfad el-Resûl û û Ceyş el-Muhammed û nizanim van tesmiyatê he. Ev tiştekî xirab e û xirabî û niyatê xirab hene derbarî miletê me vê devera me û bi taybetî miletê Kurd. Û piştevaniya Tirkiye jî ji cihê metirsiya miletê me ye, cihê metirsiya hemî mukewînatê Cizîrî ye, Kurd û Mesîhî û Ermenî û xwe va. Her wesa miletê Kurd bi çavekî xirab lê dinêre li'enno ji ber ku rijêm, rûxandina rijêmê wê ne di Serêkaniyê re bi û ê ku ne cihê stratîcî û ne cihê eskerî û tiştekî li Serêkaniyê tune ye. Hatina va bû bajarê Serêkaniyê ji xeyrî merema dijayetiya miletê Kurd û devera Kurdî destêwerdan di vê dê de çêbin. Ev tişt li cem tevgera siyasî ya Kurdî bi tevayî nayê qebûlkirin. Heger Ehrar Xiwêran berê xwe dane Serêkaniyê şer bikin ji bo çi? Heger bixwazin şerxwaz in û şoreşa Sûrî ne, rijêm wan li Xiwêran heye û cêşa Sûrî li Hisiça heye. Dev jê berdane û ji wir hatine Serêkaniyê, Behrar Xwêdan hatine çi? Ji xeyrî nêrînên nejadperestî ji layên wekû Newafil Beşîr û û xeyrî wî ve ji bo bin lafîta Cezîrê û Furat ev tiştên nejadperestî ne û xirabî ne û ev tiştê he em tekîd dikin ji hemî layan ve ino miletê Kurd yek nêrîne, yek helwêst e derbarî tund û riswakirin. Nisbet berevaniyê di ber van beramber van hêzên çekdar wekû biryara Kurdî ne besa siyasî ye me nêrîna xwe ji hemî layena ve diyar kiriye. Quwatê eskerî yê ku şerê wa dikin yê YPKê ne. YPK şer dike li halê xwe. Destpêkê de jî çûna wan serê kaniyê û cihgirtina wan ne bi nêrîna ne bi nêrîneke hevbeş bû, muşterek bû di nav partiyên Kurdî û Encûmenî Niştîmanî Kurdî û Encûmenî Gelê Rojavayê Kurdistan ve. Partiyê me jî yanî ne her yekî ya bi rêya rageyandinekî, tesrîhekî yan çarpênc çekdarê xwe rê kirine, em henekê xwe li hev bikin nova em beşdar in û xeyrî me ne beşdar e. Em tekîd dikin ku ino miletê Kurd û nêrîna Kurd e û mewqifê Kurdî bi tevayî, bi giştî yê miletê Kurd tevayî tevgera siyasî û civakî hemî Kurdî dijî van karên xirab yê ku li Cizîrê û devera mintîqê tê kirin. Me nêrîna me wadih e, diyar e û em tekîd dikin ku em Kurd ne perçe ne, em Kurd yek in, desteya bilind heye, tiştekî yanî gelek arîşeyên heyî ne çareser dike di hundirê civata Kurdî de ji bo yek nêrîn û yek rêzî û yek helwêstiya miletê Kurd derbarî çi di layê eskerî de be, çi di layê siyasî de be, çi di layê civakî û xedemî û avadankirinê de be, di hemî layan de miletê Kurd heta vê qonaxê yek nêrîn e, yek rêz e, yek helwêst e. Derbarî wê xwepêşandana xorta yê ku li ber baregehê Desteya Bilind li Qamişlo, hevrêzên xorta nêrîna xwe diyar kir, dixwaze ji tevgera Kurdî bi taybetî û bi Desteya Bilind Gi karê xwe û komîtê xwe bi tir çalak bike û xurttir ke û hêztir bike. Eva tiştekî siruştî ye, tiştekî derûrî ye ku niha hemî corên miletê me, her wisa hevrêzên xorta jî, mumkin e jin jî, ew corecorên civata rewşenbîrî, civakî, miletê Kurd tev de daxtê û daxwazê li me bike ku em yek bin, em yek nêrîn bin, yek dest bin. Her wisa karê me bi tir komîtê me yî ê xedemata avadankirinê û ê emnî û ê bi taybetî jî ê ku ew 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 komîta taybet ya ku ji bo eskerî jî em tev de yek bin û bi zû karê xwe li ser erdê bibînin ji ber ku metirsî ji cem miletê me rabe û miletê me bi rehetbûnekî bihise wexta bîne hêza wî yek e wê ew jî mirtahtir be miletê me û wê qeweta me li beramberî hemî layanên dî opozisyona Sûriyê hebe. Ji ber vê yekê jî tiştekî tebîî ye xorta daxwaza we daxwazeke cihê xwe de ye, daxwazeke siruştî ye ku ji desteya bilind bixwaze ku komîtê xwe bileztir û bi xurttir karibe karê xwe encam bide. Xorta, Kongreyê Hevrêzên Xortayê ku çêbûyî biryara Encûmenê Niştîmanî ew Kongreyê Niştîmanî Kurdî yê di dua Ku beşdarbûna xorta 15% tê di kongir de hebe. Piştî Encûmen Niştîmanî Kurdî biryara kongir hat çêkirin ku 10 xort jî tê de beşdar bibin ji bo nûnerên hevrêzên xorta, nûnerên fealiyatê xorta li hemî devera. Ji ber vê yekê jî me xwest ku kongirekî taybet ji bo xorta çêbe ta ku nûnerê xwe hilbijêrin. Kongrê duhênê ku çêbûyî 35 hevrêzên xorta tê de beşdar bûn. 70 endam bûn xorta hatibûn. Endam hinek hevrêz bi endamekî bûn, hinek bi dudua bûn, hinek bi siya bûn, hinek bi çara bûn, hinek bi pênca bûn heta niha hebûn. Ev li gorî mezinbûn û aktîv û fealikirina wan hevrêzan beşdar bûn. Wê ev kongrê he deha hilbijêr ji nav xwe deh kesa ku bibin nûnerên xorta di Encûmenê Îçtîmanî Kurdî de. Duhê hinek arîşe di nav xorta de xwe bi xwe çêbû û kongir bi ser neket. Me yê tecîl kirî me guhestiye heta roja şemiya bê. Roja şemiyê wê ew kongir li dar bi, xort wê nûnerê hîviya me ku xort karibin bi zûtirîn kat rast e ji heqê wan e her yekî ku pêwîstiyê wa pêk bên ew her yekî dixwaze hevrêza wî tê de beşdar bi lê tiştekî mestir heye ji me wekû hevrêza ji xorta ji ehzaba berjewendiyê kêşaya kurdî berjewendiyê bilindiyê miletê kurd Ku civîna Encûmen Îçtîmanî Kurdî texîr nebe, dereng nebe, ji ber ku çavê muarada Sûrî li me ye, çavê layanên navdewletî li me ye, çavê Kurdistana Iraqê li me ye, çavê miletê me li me ye. 3 milyon Kurd îro li me dinerin ku em zûtirîn biryara bidin û kar bikin û ew encûmen jî ku beşdariya xorta deh xort tê de hebin. Hêviya me ew e ku roja şemiyê xort ew kongrê wa deh nûnerê xwe hilbijêrin ji bo Encûmen Îçtîmanî Kurdî. Ku karibin cihê xwe bigirin, bibin nûnerê xorta bi tir wekû xurtkirine, hêzkirine ji bo Encûmenê Niştîmanî Kurdî ku beşdariya xorta tê de hebin.